دەم باش وەکە هەرجارێ زمان و ڕامان بە میێڤانداریە کەسایەتی ڕەوشەنبیر نووسکار و زمانزان خەلەکێکی بەرنامەیە خۆت خەملینە vêcarêjî bi heman awayî pêşwaziyê li mêvanekî giranbiha dike mêvanê me we mamoste Necat Zevengî ye. Lîkolîner û parêzerê Kurd Necat Zevengî sala 1982 li gundê Zvingê yê ser bi navçeya Kerçewsê ya Batmanê Bakurê Kurdistanê hatiye jiyanê. Dibistana seretayî navendî û amedeyî li Batmanê dixwîne. Sala 2002 ji bo zanîngehê diçe Koça Alîya Tirkiye. Sala 2007 ji zanîngeha Koça Aliyê beşê mavnasiyê bawernameyê werdigire û dibe parêzer. Piştre li zanîngeha Merdînê ya Ortuklê di beşê ziman û çanda Kurdî de lîsansa bilênd dixwîne. Li zanîngeha Anadoleyê beşa sosyolojiyê dixwîne. Di gelek kovar, malper û rojnameyan de nivîsên wî tên çapkirin. Li ser wêje û wêcevanên Kurd yên klasîkî gelek lîkolînan dike. Di vî warî de hejmarek ji ber heman amade kirine û çapkirine. Ji wan jî Zembîlfiroş, stêrkên edebiyata Kurdî, zane û rewşenbîr Ebdirrehîm Rehmî, Hakarî, hiş û rûnakbûn Seîd Nursî çend berhemên din jî hene. Temaşevanên hêja niha mê biçin cem hevkarê min kerem û mêvanê me hêja mamoste Necat Zevengî fermo. Ev demên ve xweş bin gelî temaşevanên hêja heva li hogirên ezîz û xweşewîst berî heriştî û henî ser çav û seradatin û mixêratin ber ekranên me û mixêratin ekranê Kurd Shopê û mixêratin bernameya Ziman û Raman bi bernameyeke din li ser ekranê Kurd Shopê em li pêşberî we ne hêvîdarim ka wê bernameyekî bi sûd wergirtî û li gorî dilê we be. Wekî hemû bernameyan îro jî mêvanekî minî gelekî beqedir heye mêvanê min mamoste Necat Zevengî ye. Serserêm ser çavên me rahat gelek spas. Kek Necat Zevengî hem heqûq nase hem jî lêkolînerekî li ser zimanê Kurdî, li ser medreseyên Kurdî, li ser edebiyata klasîk û edebiyat nasên klasîk yên Kurdî ye. Em ê îro rola zimanê Kurdî ya rola medrese û mîr û mîrgehên Kurdan ya di derbarê zimanê Kurdî de çi ye em ê bijekî li ser vê mijarê bi hevdû re biaxivin. Dest pêke de tiştekî ku dibêjî heye ser serê min û ser çavên me. Gelek spas dikim serkeftinê ji bo vê televizyonê dixwazim hêvîdarim bigîje sed hezaran belkî milyonan Kurdan, Kurdên me li her aliyê Kurdistanê û silav û hezkirinên xwe dixwazim jê bînerên xweşewîst re bişînim. Spas dikim. Gelek şadim lêkolînerekî wekî te îro li dîwana min e û ser serê min ser çavê me hatî. Di dest pêke de ez dixwazim vê pirsê bikim. Zimanê Kurdî kîjan dem û dewranê derbasî qada nivîskî bû. Em tiştekî behsa vê dîro bikin. Belê. Hemî millet li ser zimanê xwe tê gehîştina xwe û nêrîna xwe ya cîhanê ya jiyanê ava dikin. Her wiha me Kurdan jî bi vî rengî demboriyek me heye, di hemî dîrokê de dewsa zimanê me heye. Lê belê derbasbûna nivîsê ya zimanê Kurdî xaleke giring e. Em heta hezar salî dikarin şopa wê bibînin dê belê beriya hezar salî em zêde nikarin de dewsa wê rast bibin ji ber çi sedemîn? Ji ber vê ku Kurdistan di teritoriyayeke gelek stratejîk tê ye û tim û tim hêz û desthilatên derve xwestine li ser Kurdistanê bibin serwer û desthilatdar ji ber vê yekê gelek berhemên Kurdan ji holê rabûne diwan şer û pevçûn û dagirkirin û kolonîzekirinan de. Lê belkî wekû herî demên kevin 1200 sal beriya niha zanayekî keldanî pirtûkek nivîsiye bi navê Şewqul Mustehan fî marîfetî rumûzil aqlam di vê kitêba xwe de pirtûka xwe de bal kişandiye ser elfabeyên belê yê beriya desthilata Ereban li axa Kurdistan û İranê. Di wê serdemê de ew behs dikir ku du kitêbên ku bi zimanê Kurdî hatibûne nivîsîn û bi elfabeyeke cuda ku jê re elfabeya Masî Soratî jî tê gotin. Bi wê elfabeyê du kitêbên Kurdî wî bi xwe dîtine û ew kitêb ji Kurdî wergerandine bi bal Erebî ve. Ku mijara van kitêban jî çandinî, zîraet û tiştên dîne. û dîsa İbn Wehşî di wê kitêba xwe de Şewqul Mustehamê de bal dikişîne ser ku di dema xwe de keldanî miletekî gelek pêşketî bûne, heta yek ji miletên herî pêşketîtir yê cîhanê bûne û di wê demê de tenê Kurdan dikaribû bi wan re hevberiyê bike û Kurda jî
لگورا و نویسا ابن وحشیه کردان جی ادعا کریه کو دست وان ده پرتوکن پیروز ین هیج دمین دست پیکا مروواهی مانه هنه و بوی آوای هنک و گوتنین ابن وحشیه هنه دوی کتابی ده جبر ام چی فهم دکن یعنی کتاب نویس به زمان کردی بریا 1500 سالی جی هبویه پرتوک هاتنه نویسی بکردی حتی کرد دم خود بوی ملتی که هری پیشکتی بو بکردانیان راه بریجی کرنه و پرتوکن گلک yani ko Türkiye piroz hatine binaf kirin yen belki dest pekam rovahiye mane desti Kurdan da hebune le dinav jamhuriya piroz de ben hem xuyaya ko geleke wan gunda bune jhole rabune yanji hatta naha ve şarti mane ne gihiştine rojame belki naha henek Türkkhane u müzakhane cihane henek nusxeyn wan kitaba hebin u de peşeroje de em bisebebin be bahsin ko kitabe usahne u دیروکا نویسا کردی ادبیاتا کردی جنوبه به کشف کرد. لین ها یا کد دست مده و ام دزانن بابا طاهر عریان دست که سال 11 هنده هلبست خو به زاراوای لوری یک کردی نویسینه و پشتی وی گلک پیر بابا دایه شاه بوان ناسناوان گلک نونرین ادبیاتا کردی درکتنه و شعر خو به طایبت چاندا یارسانیان چاندا کاکیان gelek berhem nivîsîne lê ev berhem negihîştine rojame. Mesela Şerefxanê Bitlisî behsa Şikriye Bitlisî dike, behsa Yaqûb Bekê Zirkî dike, weke ku van kesayetan di sed salên çardehan de, yan jî pazdehan de demê zû de bi Kurdî nivîsîne, dîwanên wan hebûne bi Kurdî, lê niha li destê me de, li ber destê me ev dîwan tunene. Piştî Baba Tahirê Uryan yê ku berhemê wî weke şeir êdî 5 şeir, 10 şeir yani ne divaneke kamil beji çend şiir gahabla rojame edi 200 sala 15 hande Ali Hariri heye u pişti Ali Hariri hatta rojame ji emlikele dahan belki hatta bisadan li berhemê Kurdî rastên Kurdî edi bu yazmanê nivîsê lê mixabin di pêşbaziya medeniyeta neteweyan de xuyaya ku em Kurd hinekî li paş mane çawa Firdewsî di destpêka sed sala 11 de şehnameya xwe bi zimanê Parisî nivîsiye û xwe di beyteka xwe de dibêje dibe besî renc burdem derîn salê sî ecem zinde kerdem bedîn Parisî dibe min 30 salî cefa kêşa û min bi vê Farisîya xwe ecem yani milletê Faris ji nû ve zindî kir vejan lê duwan serdeman de em li hewldaneke bi vî awayî xurt کو بخواز زمان کردی وجینه املی راست نایه belki heyeci hatiye şevtandın hatiye şevtandın emnizanı yani او سردما دولتین کردی بو دولتا مروانیان شدادیان روادیان حزبانیان گرک دولتین کرد در کتن هولی لی برهمین کردی وکه شهنامه فردوسی کو گهاب نروجا متونه پشتی 100 سالا 15 هانو ویدجی به patronaja mirekên Kurd. Yani mirên Kurd êdî xwestin zimanê Kurdî derbasî nivîsê bibe û ew kesên ku katibî li dîwanê mîran dikirin daxwaz ji wan kirin ku bi Kurdî kitêban binivîsin. Di vî warî de êdî Melê Cezîrî, Feqî Qeyran, Ehmedê Xanî, Wedaî, Sewadî û heta rojame êdî bi dahan berhemên Kurdî derketin holê û zimanê Kurdî di nivîsê de ciyekî xwe qeyseka xwe ya baş girt. Kêgocan niha behsa pirtûkxaneyekî li Bedlîsê tê kirin sed sala 56 li dema wekî belembûna İslamiyetê ra dibêjin. Yek behsa pirtûkxaneya Diyarbekirê tê kirin ku li Kurdistanê belkî bi dehan pirtûkxaneyên ew qas kitêbxaneyên mezin hebûne û belkî ji wan pirtûkxaneyan qet negihîştine rojame. Yani wekî te got ev 1000 sale em rastî nivîsên Kurdî belkî hindik tên lê berî wî jî heye gelo derbarê wan pirtûkxaneyên ku ew qas bi nav û dengê gelek pirtûkên lêkolînan da behsa wan tê kirin lê naveroka wî ku zêde tune derbarê wan da tiştek agahiyekê dest de gelo. Yani wek te behs kir hinek dever hinek navend hene ku mesela pirtûkxaneyê gelek mezin di wan de re hebûne yek ji wê mesela pirtûkxaneya Skenderiye li Misrê mesela yan jî li Medayînê mesela dema artêşên Ereb tên Kurdistanê dagir dikin
وی دمی یعنی چافکانی مسلمان ده تلویزیون کو صادق کره ابی وقاص ل جیکی پرتوخانه که گلک مزن دبینه لکور تبیرا من از به مداین بو کو کرد بخوجی یعنی مداینش خوجی مدید یعنی شنابند مدیان بو کردان بو صادق کره ابو وقاص خلیفه عمر دشینه به پرتوخانه که گلک مزن دبی دری مدید کلو هم چی بکن عمر فرمانی ده بیجا بیوستی مجبری قرآنی به پرتوکان تنیه لو ما وان پرتوکان بشوتینن یانجی باویجن جمع بلا وندا ببین بچین و بفي آواي ام فهم دكن كو يعني بهزاران بلكي برتوك برهم كو افانا ميجي مروفاهيه بو نه ميجي ما كردان بتني بو بلكي ميجي مروفاهيه بو مكتسبات مروفاهيه بو الجنجينيه مروفاهيه بو مخابن دوان شرو پفچون انده وان دستلاتداری انده جهولي رابونه ببخشت تيغوتن كو او برتوك خانه يا مزن يا كو تشوتاندن بفرمانا عمر لبدليسيه قالك لي كولينر بحثا يعني وين كول بدليسي تبيجي برتقانه قالك مزن هبويات صد صلاح حفتان ده حشتان ده كعرب صد صلاح حفتان ده كلاني براستي دوي وارد دسته من ده آگاهی تونه لی بلی ام دزانن کو بتایبت بپیشنگیا کلدانیان آشوریان کو سریان جوان رج دیگوتن لی روحای عرفای و لنسيبيني أكاديمية هبو أكاديمية عرفية هي أكاديمية نسيبينية هي ولفان أكاديمية پروردهی تكرن إيجاد جي كو پروردهی بكرن فلسفة تي دهبه ودين تي دهبه هلبت برتوكو برتوخانه جي دوان دهبن نها حتى مثلا نسيبيني برمائية و أكاديمية نسيبيني جي وكا كفر چند كفره و كيري و هنا يعني مانا عين همان تشتك بوي رنكي لفارقينه كنت بجين كلا باشقي كو او در وارقها مدنيتا ايوه دمي بويا مدنيتا كربينيا خريستياني وكردين ويدمي الودريتجين عين تشتك بساوي كيان سيبيني لفارقينه جي همان تشتري يعني دفردا ام چه فهم دكن جندي شاپور اسكندرية عرفا نسيبين انطاكيا يعني اف جهوار كردستاني ام دنيرن كو وارقها مدنيتو زانينو نفيسي بو بل يعني آلية ديني جي هبون ليه بشتي دستلاتداري دقوهرن اف برهمو برمائيين هي قلب جراج هولي رابط مخابر بدست دستلاتدارين كاتنا كردستاني نتني مثلا عربا عثماني جوسانه تركشي وفارسي وايدجي كي هاتيه هر خواستيه وارگهين كردان دا زماني مدنيته زماني وانو چاندا وانو كلترا واني وكي قتل عام سبي كجرات بجن حمو بقرنا وكراسة كدن للكردا بك هر كي هاتيه بغيرن بتلقريا يا مخاطر بله يعني دوی وارده او تبارك شان سر بديسي مروف كاره سردما عبدال خان بمير بينه كو 100 ساله 15 هنديه اولیا چلبی د سیاحت نامه ده بحث ویده که بحث که کو به هزاران پرتوک هبون ده پرتوک خانه یاویده کو يعني سرواليه كجلا خرطو دولمنت هبو لبليسي ودمي حتى اولياء شلبي يعني مهترانا كول بليسي هبو يد دبريا عثمانيان ودبيجه او مهترانا كول ميلكتيا بدليسي هبو قصر عثمانيان اسطنبول يجي تنب بهزارا برتوكي وي هبو حتى مير عبدال خان بخوا جسدي بيتر كتاب نفيسي بو دقلك وارين جداده بحثا رساميه ويدك بحثا موسيقى جينيه ويدك بحثا فهم كرنا بسپوریا ویا جت طبی دکه ایجار دفرده ام فهم دکن کو زانین گلک پیشکتی بو طب پیشکتی بو رسم پیشکتی بو موزیک پیشکتی بو لی دما عثمانی و میلکتیا بدلیسه تاگر دکن و کلا بدلیسه با آواکی درخینن و پرتوخانه حمید طرف دکن و دکن کراسه گدنه کرداد کن وی آوای ایجار 200 سالا 17 هنده 1694 نوت و 5 هنده یک مروف جناب ما کردان دردکبه کومینا فردوسی چوا همی فارس به سربلند و سرفرازن مجی سربلند و سرفراز دکه او جی خانیه نمره احمد خانیه اوی مموزین آخوه نویسیه و خواه سپارتیه وی چاندا بری آخوه وگه فقیه تیران ملی جزیری علیه حریری جخواه بحث دکه هگر که مد در فتا ما کردان هبویا خودی و خدان ما کردان هبویا دبي من دي على كلام موزون عالي بكرا لباني قردون بناف الرحى ملي جزيري بحي بكرا علي حريري كيفك وبدا فقيه طيران حتى بأباد بماي حيران
çift koqavi kesada bazar dibêje. Can xanî dewir de helwesteke polîtîk siyasî nîşan dide çawa yên beriya wî yani Melek Cizîrî jî Feqî Teyran jî Şemseddîn Bilîfkanî jî helwestek polîtîk nîşan dane û berhemên xwe ne bi erebî ne bi farsî bi Kurdî bi Kurdî nivîsîne. Ev tena serê xwe helwesteke ji ber derketineke desthilatdariyê ber ku zimanên serdestiyê wê demê erebî û farsî bû. Tirkî dîsa nebû zimanê zanînê û siyasetê lê erebî û farsî desthilatdar. Hêjî dîne Tirkî îro jî zamê qers e belê. Ehmedê Xanî memûzîna xwe de êdî mebesta xwe jî diyar dike dibe safî şemirand vexwar Turdî manendê derî lîsanê Kurdî. Dibe min ew zimanên ku zelal in êdî bûne zimanê kitêb û nivîsê weke şerabeke zelal tama wan xweş e min ew danîn aliyekî ew Kurdiya ku bi tortî maye yani ji ber bêxwedîtiyê ji ber xwedî lê nehatiye derketin sa bêxwedî maye min ew çawa ku Firdewsî xwestiye zimanê derî zimanê farsî vejîne min ji mîna wî min xwestiye êdî ez Kurdî vejînim înaya nîzam û întîzamê kêşaya cefa ji bo yî hamê min ev ziman aniye nîzam û întîzamê bi pergal çêkiriye rêz kiriye li tayê wê weke înaya nîzam û întîzamê kêşaya cefa ji bo yî amê da xelq nebêjitin ku ekrat bê marîfetin bê asl û binyat ji bo xelq nebe Kurd bê marîfet û erfan û zanîna wan in û asl û binyat û bingeheke wan tune avaye min bi mem û zînê bi vî zimanî min ev marîfet û bingeh daniye û mîraseke zêrîn hiştê xaniyê baş e Kêkneja ez dixwazim pirseke din rola mîr û mîrgehên Kurdan an medreseyên Kurdî ya zimanê Kurdî çi ye yani zimanê Kurdî nava wan de çi qas maye çi qas hatiye bikar anîn û tiştekî dijî mesela di dîrokê de gelo ji bo ku zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyê zimanê Kurdî bibe zimanê bazarê zimanê ticaretê zimanê axaftinê zimanê perwerdeyê kefteleft di dîrokê de qet çêbûne yani wekî kampanya wekî mesela vegan kampanyaya çêt kir dibêjin bila zimanê Kurdî nebire û her wekî din di vî warî di dîrokê de qet tiştê nûsa hene kir. Yani milletiyê Kurd bi taybet himayedarê zimanê Kurdî bûne wek min behs kir bi xêra serê wan Kurdî bûye zimanê nivîsê û gelek kitêb hatine nivîsîn ji ber ku wan ji katibên dîwanên xwe daxwaz kirine ku wan kitêba binivîsin lê belê hinek katibên dîwanê jî wan bixwe ew têgehiştineke wanî pêşketî hebû xaniyê nemir yek ji wan e ku di memûzînê de jî dibêje xwe direste me ez neperwerîme min xwe bixwe xwe gihandiye vê têgihîştinê ne ku min perwerdehiyek dîtiye û di encama wê de ez vê kitêbê dinivîsim lê mesela Sewadî Leyla û Mecnûna Kurdî ya yekem nivîsiye ew bixwe di destpêka Leyla û Mecnûnê de bal dikişîne ser ku bi daxwaza mîrê Kurd ew kitêb nivîsiye. İcar medrese ji ber ku misyona wan fêrkirina zimanê erebî bû û ji aliyê desthilatdariya ereb ve bingeha wan hatibû avêtin û piştî ereba jî dema Tirk bûn desthilatdarê Kurdistanê û desthilatdarê Kurdan demekê bi taybet di dema Selçukiyan de Wezîrê Selçukî Nîzamul Mulk medreseyê nîzamiya ava kirin bi mantaliteyeke siyasî ku li hemberî şîe li hemberî batiniya balanse geçiye bike. İcar rola medrese ev bu. Yani fêrkirina erebî bû û belkî balavkirina Sunîtiyê balavkirina Sunîtiyê di nav civakê de ji ber wê yekê medrese tûcarî di dîroka Kurdistanê de nebûne hîm û bingeh û motora zimanê Kurdî. Lê ew nivîsên kitêbên ku hatine nivîsîn weke nusxe car cara hatine ji aliyê hinek kesên li medresa xwe ne hatine zêdekirin û hatine parastin bi vî awayî. Belê bibaşa lê di mesela di wan medreseyan da bi erebî yani gelek şey ên Kurdistanê bi erebî yan farsî hatba xwendin jî şîrove û sohbeta li serê bi Kurdî hatiye kirin bi mele û feqiyên xwe re newsa yani ew erê ji ber ku di Kurdistanê de zimanê gel bi xwe Kurdî bû Kurd yani millet bi Kurdî de axifî ew medrese jî wê çawa xelkê fêrî erebî bike wê bi Kurdî jê re bibêje yani nikare tenya bi erebî yan bi zimanekî dî jê re bêj di wir de helbet ew perwerdehiyê de wexta tu ji bo fêrî erebî bikî tu bi Kurdî pêre de axifî tu bi Kurdî fêr dikî di wir de
tu bu xazine xwazî pêşketineka Kurdî jî pêk tê. Lêbenê evêna nebûye tiştekî sîstematîk û lîteratûre. Yani nebûye mantalîta nivîsê. Kesê weka Ehmedê Xanî xwestine vê bikin bi nûbihara biçûkan, eqîda îmanê, hinek kitêbê dînî Kurdî nivîsîne. Ji bo çi? Ji bo ku Kurdî bibe zimanê dîn êdî. Ji ber ku heta wê demê zimanê dîn Erebî bû. Nûbihara biçûkan eqîda îmanê ji bo vê sedemê ne. Belkî melayê bateyî di serdema Ehmedê Xanî de wî jî mewlûd cara ewil bi Kurdî nivîsiye. Beriya wê mewlûdên bi Erebî hebû. Mewlûdê Tirkiye hebû, bes mewlûda Kurdî tune bû. Çi bû melayê bateyî ew mewlûd jî kir Kurdî. Bi vî awayî hêdî ew keftûleftek çê dibe ku Kurdî bikeve nav xwendevanan û belav bibe li civakê. Lê dema em ber bi sed sala 19 me tên taybet êdî em dinêrin ku Kurdî dibe mijara kampanyayê jî di nav Kurdan de ji ber ku êdî neteweperweriya Kurdî gihîştiye qonax û asteke modern. Di wê qonax û astê de êdî ew nûnerên edebiyata Kurdî kampanyaya Kurdî de dest pê kirin. Mesela gelek gazina jî ji civaka Kurd dikin ji ber ku qedrê Kurdî baş nakirin. Yek şu an mesela Abdurrahmanê Axtepî ye. Dibe ji van qestê min nîne erzê huner welê da li dinyê bimînit eser ku Türk û Ecem qet nebên carekê nehin Kurdî şair di misraekê. Yani dixwaze bersiva Türk û Eceman bide ku Kurda tometbar dikin. Wekû ku ziman tuneye, berhemdarî tuneye bizanin ku şair ji Kurdan hene ji uşşaqê Türk û Ecem zêde ne. Vî awa yani piştî Abdurrahmanê Axtepî zarûyê wî dîsa xwedîtiyê li Kurdî dikin bi taybet. Mesela zarûyekî wî Eskerî Axtepî dibêje gelek şîrîn e ev ezmanê Kurda derîxa me ji dest yek carî berda. Lomeyê li civaka Kurda dikin çima hûn zêdetir xwedîtiyê li zimanê Gazin û yek ji nûnerên herî giring biya min divê pêwîst e em wî jî mînak bidin Xelîfe Ûsve di sed sala 19 de ew jî ew nakokiya navbera zimanan de taybet Erebî û Kurdî de gelek rexne kiriye û gilî jî kiriye li civaka Kurdan. Divê Rom û Fireng û Ecem wedîne dîn û mezheb bi lîsanê xwe nivîsîne. Zimanê xwe nivîsîne. Dinivîsin bi lîsanê xwe her finûn û karî her yek bi zimanê xwe dikin ecêb îftixarî. Ji xeyrê kurmanc bê huner û necabet navên bibînin li dunya û axretê saadet. Eger bi zimanê Kurdî meselek bibînin îraz jê dikin rûyê xwe jê dizîvirînin. Xabiniya Kurdan e yani demekî nefret jê dikin tucar lê nakin nezer gerçi bibe şer û hedîsa pêxember. Vî awayî tu dinêrî mesela kesekî wek Xelîfe Ûsif êdî xwestiye Kurdî di nav Kurdan de weke zimanekî zanînê, zimanekî dîn, zimanekî siyasetê geş bibe û mesela ew bi xwe dibêje guh nede wî cahilî wî bêedebî ku dibe ilm nîne ji xeyre Erebî. Yani ilm ne zimanê ilmî ne Erebî ye. Yani Kurdî jî dibe zimanê zanînê, zimanê Erebî, zimanê siyasetê û ev hewldana wan ev gilî û gazincên wan bixwazîne xwazî di wijdanê Kurdan de teqabûlekê dibîne, ciyekê dibîne. Alimin û ciyê alimal ba Kurda gelek mühim e. Yani gelek qedir didin wan. Kurdî êdî yani di sed sala bîstî de êdî bi şêwazên modern jî taybet nifşa hawarê Celadet Elî Bedirxan û cegerxwînên emir û peyrewên wan êdî îro hezaran bi sed hezaran awayekî dewlemend Kurdî li ber me ne. Li destê me dane. Nejat Giyan malata hezar carî ava be bernameya me derhênerê me dibêje ma 3-4 deqe lê ez dixwazim di dawiya bernamê de tişmara helbestê keşif bikîm. Bele. Ez ê çend risteyên Xelîfe Ûsivê bazî dî bixwînim ji ber ku wî zimanê Kurdî gelek aniye berçavê me û gilî û gazin jî ji civaka Kurdan kiriye. Ji ewel kesî nediye heta evî zemanî bi vê tertîbê xasma bi vî lîsanî. Lîsanê kurmancî çil bav û kalan hêj nizanî bi xwendina ma û sala. Kelbê ku dixur bi kêr şivanî nayê cahilek nezanî Xwedê nedaye. Ey cahilê malxirabê wêran neke da'wa meydana biling û şêran. Tu ku ehmeqî lîsanê abaê xwe nizanî şerm û heya bike tu kêmtirê
جسانی گوه ندوی جاهلی وی به ادبی کود بیج علم نینه جغیر عربی لو را دین عبرت جمع معنانه نگو بکلمت و لفظ و حروفانه نبیج یوسف خدان عیب و ناتمیزه قولی وی نمقبول و عزیزه نزانی تو هنگف جبو مرضا دوایه گرچه جمیشک دنی به بهایه خارنا وی لذیذه گلک شیرینه نبیجه کفچکداره ویا زیرینه لیسان کرمانجی اگرچی ناشرینه لکن دبندا معنی دا شکرینه گرچه او دارک کم بهایه لکن سمرا وی شرعا مصطفایه لازم جوی سمری نبی تو غافل گرچه توی خدان ادراک و عاقل کسی که وها فهم نکه او نزانه او نه انسانه کرکی خدان پالانه کری رشوی چیتره بزانه کری گوه بچوکه نوکی کرانه جسری وکه پیچ و امامت خودی ندایوی بخت و سعادت في أول يعني قال لك لومين حشك جدي قال لي دخوازة بالي مش نسر جرينجي زماني كردي وفي سرساريا كردان جل خنا بكي بس له زمان جدي دوك الشيرين وكهنجفع يعني أو هم وصف زماني كردي دولة منديا زماني كردي وكيف تقول بتشكيجي زماني كتوش مفتاره بله كيف نجات سرسريم سرچاوي امراهتي تشرفت برنامج من مالت حزار جاري عوا بيبنت ينداويش تكار بكر در هەوی سەرکەوتنت خوازم بکاربارێن دەدە و هێویدار مسلمانی لە زانین ئەمەد نام مەدە بە هەر ئەوەی بەڵاو بە و جێ بگرە زۆر سپاس سەرسرێم سەرچاوی مرا تەماشەوانان هێژا هەواڵ وەگرێن عەزیز و خۆشەویست مخابنە بێ حەتیێژی هاتن داویا بەرنامەیە خۆیا زمان و ڕامان بێ حەتیێ مامۆستە نەجات سڤنگی میوانێ بەرنامەیە زمان و ڕامان بۆ سەرکرانەی کورد شۆپێ حتا بەرنامەیەکە دن ببینن خێر و خۆشیێنە gelek spas javkarê min keremo mêvanê me hêja mamoste Necat Sevengî temaşevanên hêja li vê derê xeleka mebdawî hat heta xelekeke din û mêvandariya kesayetiyekî din hûn her şad û bextewer bimînin.